Amerîka roja şembiyê salvegera bîstê a hêrişên 11 Îlonê nîtketeve. Senterê Navenda Bazirganiya Cîhanê New York û Pentagon û li zeviyek nêzîkî Shanksville, Pennsylvania. Behîdar zû geştine cihê bûyerê û li pêş polîsan derbas bûn da ku beşdarî merasîmê bibin. Albert Gomez yê hatî da ku rêzgirtinê ji bo birayê xwe Manuel Gomez bigirît, yê ku di hêrişê de hatiye kuştin. Bo yekem car piştî 20 salan dê navê wî xînît. Salveger piştî hefteyekê ji derkeftina negeşebariya Amerîka ji Efxanistanê û zivrîneve bû ser desthilata Talîban, wê rêkxistina tundrewiya ku ji hêla Osama Bin Laden ve hatibû dirustkirin. Her wisa fiyeke rû da di nava rewşeka nearam ya berdewama COVID-19 de, ya ku bûye egerê mirina 11 caran zêdetirî hejmara 3000 kesên ku di hêrişa 2001 de li ser Navenda Bazirganiya Cîhanî ya New York de hatine kuştin. Serok Joe Biden li bere beşdarî merasîma her sê cihan da biket û li bere serokê berê demê hêriş rûday George W. Bush jî li merasîma Pennsylvania peyamekê bêjît û dîsa çendîn bernameyên dî yên vê bîranînê dê li seranserê Amerîkayê ne encam dan.